Nameya Xwedê ya ku îro dixwaze bide her yekî ji me bi vî navê ye, Jiyana ku nayê dizîn. Ew jiyana ku kesek nikare ji te bidize. Yanî Xweda dixwaze bi vê nameyê an jî bi vê navê hanê ji me re bêje jiyanek heye ji mirov tê dizîn. Jiyanek heye tê dizîn helbet. Tiştin hene ji me tên dizîn. Ji ber vê ya ez dixwazim destpêkê vê pirsê ji we bikim. Gelo rojekî ji rojan tu pê hesiya ku tu tê dizîn? Tiştin ji te hene ji te tên dizîn ne tenê pere. Lê xewnê te hatin dizîn. Armanca jiyana te, hedef heyatek ji te hat dizîn. Xewnê te ê ku tu pê difikirî, te dixwest ku te wa di jiyana xwe de bibînê ji te hatin dizîn. Hêvî, emel, aştî, selam ji te hatin dizîn. Tu pê pê hesiya ku ew kelegerma te ji aliyê naskirina Xwedê de nema ji te hat dizîn? Te demekê Xwedê digot kelegermî tu bi ger te bi dilekî gelekî germ tu li Xweda digerê. Dixwazî dengê wî bibîsî. Roj bi roj tu li benda civînê yî, civîna dêrê ya ku tu werî bi xwişk û birayên xwe re tu civînî hazir bibî. Û nişkê de te dît ku ew kelegerma hanê qut bû. Wek ku henefiyeke avê vekirî bû ji nişkê de ew avanê qut bû. Kelegerma te nema, sar bû. Ken û kesekî ji te dizî, ji dilê te derxist. Di demekê de ku tu tê de zeîf bûbûyî û bi awayekî dizî yanî wilo bi nermi kesek an jî tiştik derbasî jiyana te bû da ku Da ku ji dilê te wê jiyana ku Xweda dixwazê bidê te. Ew jiyana hanê ji dilê te dizî, revand. Kesek an tiştek wilo bi nermi derbasî dilê te bû û ew jiyana hanê ji dilê te revand, ji heyata te revand. Lê îro Xwedan Îsa Mesîh dixwazê van gotina ji te re bêje. Di Încîla Yuhenna de beşa deha û ayeta deha. Ji xwe jî îro. Roja deha ya ji meha deha yanî webala Xwedayê de çawa wilo Xwedê li hev anî. Di vê ayetê de Xwedan Îsa Mesîh dibêje, Diz bi tenê ji bo dizîn, kuştin û helakkirinê tê. Ji bo çi? Ji bo dizîn, ji bo kuştinê û ji bo helakkirinê tê. Ev kî tê ji bo wilo? Yê diz. Lê temam dike, Xudan Îsa Mesîh dibê, Lê ez, yanî Mesîh dibê, Îsa dibêje, lê ez hatim ji bo ku jiyan ji we re hebe, ne tenê jiyan, dibê jiyaneke berfireh hebe. Wufret el-heyat ew el-heyat el-wefîra. Dibê diz tenê ji bo dizîn, kuştin û helakkirinê tê, lê ez hatim ji bo ku ji wan re jiyan hebe, jiyaneke berfireh hebe. Mesîh vê dibêje, Pir tişt ji te hatin dizîn, xewnê te, aştiya te, hêviyên te, her tişt ji te hat dizîn, dinya tiştek te venehişt, te talan kir. Lê Mesîh hat, ji te re dibêje, Ez hatim da ku jiyaneke berfireh ji bo te hebe. Mesîh hat wê jiyana berfireh, el-heyat el-wafîra bide te. Heyat el-feyyada bide te. Ew jiyana a ku dihêlê ku wek ku Dawid got, tasa min bi ser ve diçe. Xweda hat ku wê jiyana hanê bide te. Ew tiştê yê ku Xwedan Îsa Mesîh dixwaze wilo dênê ber çavê te, têkê fikrê te de û tu ji wî re nekê. Ku Mesîh xwe û yê dizek berhev dike. Dibêje, Yê dizek tê ji bo ku tenê bistîne. Lê ez, Mesîh, dibê ez ha ez têm da ku jiyanê bidime te. Ez jiyaneke berfireh bidime te. Yê dizek heye di dinyayê de helbet heye, em tev dibînin û em tev pê dihesin û em tev jî ji me hatiye dizîn, em talan bûne. Mesîh dibêje, Ev e însanê ê ku dûrî min e, wê talan bibe. Lê wexta ku tu dixwazî jiyaneke berfireh ji bo te hebe, îcar tê werê ba Îsa Mesîh. Ji ber ku tenê ew jiyana berfireh tenê Îsa Mesîh dide. Ew tenê dide te. Bi awayekî din dixwazî ji me re bêjî, hêzek heye dixebitê. Da ku te zeîf bikê. Hêzek heye dixebitê ta ku ji te bistînê. Hêzek heye dixebitê ta ku te talan bikê. Ev hêza hanê timî dixebitê. Timî digerê ku te talan bikê. Her tiştê ê ku, her tiştê rind, her tiştê ku ji aliyê Xwedê de ye, her tiştê ê ku dihêlê tu geş bibê di jiyanê de, Yê dizek tê, ev hêza hanê dixebitê ji bo ku ji te bistîne, ji te birevîne. Lê Xudan Îsa Mesîh hat da ku wê jiyana, jiyana giştî, el-heyat el-kamîle, wê jiyana berfireh bidê te. Jiyaneke ku ku wek wê tune ye di dinyayê de. Jiyaneke dewlemend, jiyaneke ku aştî ye tê de. Ji xwe pirs ke, bi van gotinan mijûl bibe. Pê bifikire, gelo ew jiyan li ba te heye? Te ew jiyan ji Xwedan Îsa Mesîh standiye an jî te heya anha talan î. Tu talan bûye. Ji roja te xwe nas kiriye heya anha aştiya te tune ye. Hêviyên te tune ne. Nagiyên serî. Xewnên te tu nikarî temam bikî. Heya dikarî wê çê bikî. Tu çawa xwe dibînî? Ew jiyana berfireh a ku Xweda ji te re dixwazê, ji her însanekî re dixwazê li ba te heye? Lê te ew însanê hanê ê ku jiyan esasen di ba wî tune ye. Tu rojê xwe bi zorê derbas dikî. Tu bi zorê digihê dawiya rojê. Tu kîjan ji waya derbas dikî? Dibêje yê dizek. Kî yê dizek? Û yê dizek çi dike? Ev ê ku xewnê te, hêviyên te, aştiya te, jiyan bi xwe ji te standiye, ji te diziye, ji te revandiye, kî ye? Çi dixwaze bike? Mesîh dibêje, Yê diz tenê tê ji bo ku bistînê, ji bo diziyê bike. Naxwe ev ê hanê karî wî na, diziyê bike, dibê kuştinê dike û helak dike. Ev karê wî ye. Wexta ku dibê diziyê dike, çi ye yanê diziyê dike? Diziya çi dike? Bi çi rengî dikarê evê ê şerxwaz ev evê dizek çawa dikarê diziya te bike? Di ku re derbas dibe? Çi dike heya ku te dixapînê û wê diziyê ji te dike? Diziyê dike bala xwe pê bifikire yê dizek çawa derbasî malê dibe? Bi dizî be. Wexta ku te xew kiriye, wexta ku hayê te ji tiştekî tune ye, wexta ku tu pê dihesî jiyana te di aştiyê de ye, di aramiyê de, ente teîş fî selam we we rahe we eman. Di wê wextê hanê de wexta ku tu pê dihesî, tu di wê aramiyê de yî ê ew ê dizî tê. Dema ku te xew kiriye. Dema ku tu di xeweke xweş de ye, di wî deqa ha de, di wê saetê de yê yê diz tê derbasî jiyana te dibe. Yanî bi dizî derbasî jiyana te dibe. Çi dike? Bi dizî derbasî jiyana te dibe, gotina Xwedê ji dilê te direvînê. Îro em rûniştên li vê derê, gotina Xwedê em dibîsin di vê deqê de. Gotina Xwedê ji bo me teva gelekî girîng e, muhim e. Em tev bi hewceyî gotina Xwedê ne. Lê Îblîs naxwaze tu bibîsî. Yê çi bikê? Gotinek heye dermanê birînê te ye. Gotinek heye Xwedê wilo li bi dilê te re diaxife pê. Îblîs tê naxwaze tu wê gotina hanê bistînê, tu bi xwe re bibê. Zû bi zû wê ji te direvînê. Derbas dibe bi dizî û wê gotina Xwedê ji dilê te derdixînê, direvînê. Aştiya te ji dilê te direvînê. Diziya te dikê. Vejîna te, ru'ya te, xewnê te, hêviyê te ji te direvînê. Kuştinê dikê. Çawa? Serê te jê dikê? Helbet na. Kuştinê dikê bi awayekî din. Kuştinê dikê yanî gerek em zanîbin evê dizek ew ne tenê diziyê dikê, evê dizek birînekê ji me re çêdikê. Birînekê di bedena me de çêdikê, birînekê di hestên me de çêdikê, di dilê me de çêdikê, birînekê di fikrê me de çêdikê. Ne tenê tê ji bo diziyê bikê. Tê dema ku diziyê dikê birînekê jî di bedena te de, di fikrê te de, di dilê te de çêdikê, di hestê te de çêdikê. Te zeîf dikê. Zeîfbûna yê dizek wexta di jiyana te de çêdikê. Ev zeîfbûna hanê mumkin e di têkiliyên te de bê, Mumkin e di baweriya te de bê, baweriya te zeîf bike, an jî di siheta te de bê wek Şawul, an jî di nefsa te de bê. Dixwazê birînekê di hundirê te de çêbike ku tu ji ber wê birînê nikarîbê temam bikê. A zisiyan jî dibê helak dike. Yê diztê, diziyê dike, kuştinê dike û helak dike. Çawa yanî helak dike? Armanca dawî ji bo yê dizek ew ne tenê dizî ye. El-hedef el-nihai lil-sariq ne tenê dizî ye. Ew ne tenê hatiye ku tiştekî ji te bidizîye. Lê armanca wî a dawî ku te hilweşîne, te bidemirîne, te bindestî xwe bike. Heya ku tu bigihê vê asta hanê, vê mustewa hanê û tu bêjê tu qîmetê min di dinyayê de tune. Qîmetê min di tiştekî de tune ye. Ez kêrî tiştkî nayêm. Feyda min ji tiştekî re tune ye. Ne ji mala min re, ne ji zarokê min re, ne ji karê min re. Ez nizan ji bo çi di vê dinyayê de me. Îblîs dixwaze ku tu evê dizek, dixwaze ku tu bigihê vê nuqta hanê. Tu bibînî ku qîmetê te tune ye. Tu feyda te tune ye. Tu ji bo çi di vê dinyayê de yî? Yanî te hema hejmarek zêde kiriye li ser hejmara mirovê di dinyayê de. Tu hêviyên xwe tu winda bikî. Tu armanca xwe di Mesîh Îsa de tu winda bikî. Hedefa te, hedefa jiyana te di Mesîh de tu winda bikî. Û em dizanin ino Xwedan Îsa Mesîh wexta ku em hatin ba wî me dilê xwe da wî ne planek wî heye, xetetek wî heye ji bo her yekî ji me. Di heyata me de, di riya heyata me re dixwaze te pîroz bike, di riya te re mirovan pîroz bike, dixwaze te şefa bike, di riya te re mirovan şefa bike. Jiyan da te û di riya te re gelek mirovan bi xwe bide naskirin da ku ew jî jiyanê bistînin. Yanî xeteta Xwedê ji bo te her tim heye. Lê ev ê dizek dixwaze tu wê hêviyê winda bikî, tu wê armancê tu winda bikî, tu xwe bê qîmet bibînî. Lê gerek dizanîbî qîmetê te. Qîmetê te ji qelenê ku Mesîh ji bo te daye. Qîmetê te wexta ku Xwedê te xuliqand, te çawa xuliqand? Li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand. Qîmetê te dûr de ye. Qîmetê te yê her tim hebe û qîmetê te yê her tim pir be dema ku tu bi Mesîh re bî. Dema ku tu li kaniya xwe vegerî. Lê wexta ku tu dûrî wê bî, tu dûrî wê kaniya xwe bî, tu dûrî ew ê ku te da dinyayê, tu dûrî wî nabî, Helbet qîmetê te yê tune bê. Yanî qîmetê te ji Xwedayê te ye, qîmetê te ji Xaliqê te ye, qîmetê te ji vî Xwedayê ê ku xwe ji bo te canfida kir. Qîmetê te ji wî ye. Ber vê ya dûrî wî neçe. Îblîsê timî bixwazê ku te dûrî wî bike. Bi her tiştî. Bi peran, bi kar, bi elaqatan, her tiştî. Car bi car muhawele dike te bikişînê, te ji mehdara Xwedê, ji hebûna Xwedê derxînê. Lê gereke tu hişyar bê. Tu hişyar bê û tu zanî bê dijminê te dizanê zeîfbûna te di ku derê de ye û ji wê derê tê te. Ji wir de tê te û te ji wir dikişînê, ji ciyê ku tu tê de zeîf bî. Ji ber vêya tu gelekî mihtacî di nav xwişk û birayên xwe de bê. Tu car bi car te di werê dêrê, di civînê de bê, tu gotina Xwedê bibîsê bi xwişk û birayên xwe re. Tu pir bi hewceyî bê. Nefikire eno hatina te yî dêrê tenê ez têm ji ber ku ji bo xelkê dêrê bibîn ku ez hatim. Na. Gerek tu zanîbî ku tu bi xwe, tu bi hewceyî dêrê yî. Gerek tu memnûn bî wexta ku tu werê dêrê. Gerek wexta te hat dêrê tu bêya Xudan şikir ji te re te ev fersend da min ku ez îro bi xwişk û birayên xwe re me di vê dêrê de em pesnahiya te didin, em gotina te dibîsin. Tu memnûn bî ji bo vê vê firseta hat. Tu nebînî ku tu hatiye her în ez derim dêrê. Na, gerek tu li benda wê jî bî. Tu li benda wê bî. Ez pir şad dibim dema ku ez dibînim xwişkên me, birayên me ê ku berî ji vînê bi nîv saetê em dibînin ku derbasî dêrê bûn. Xweş e, tu hat, tu berî ji vînê, tu berî wext hat gelekî baş e. Lê dema ku tu hat bira ji te re firset bê, rûne, mê bike. Mumkin e li bala te de di wî wextê hanê de firset tune ye. Mumkin e birînên te hene, ew tu hat dêrê, dilê xwe ji Xweda re veke. Xweda dengê te dibîsê ne wexta ku xwişk û birayê te tev tên, ne wexta ku em dest bi civînê dikin, ne tenê di wir de. Her gav, di her wextî de wexta ku tu van Xweda dikê, Xweda dengê te dibîsê. Ji ber vê re te hat bibîne ji xwe re firseteke dilê xwe ji Xweda re veke, birînên xwe bide ber çavê wî, E Xwedan ev in birînên min, zeîfbûna min di vir de ye. Ez li vir bi hewceyî alîkariyê me, ez li vir bi hewceyî ku tu min îstixdam bikê. Tu dilê xwe jê re vekê, tu ro pê re zelal bê. Xweda gelekî hez dike wexta ku tu vî tiştê herî pê re bikî. Azisiyan jî dibê tê ji bo ku helak bikê. Me got ne tenê tê ji bo diziyê, ne tenê tê ku te ku te birîn bike, tê ji bo ku te helak bike û tu bibînî ku qîmetê te di dinyayê de tune ye. Lê ev ê dizek kî ye? Ev ê dizek reqem yek ew iblîs e. Reqem yek ew iblîs e. Ew kesê hanê ê go, ew mirovê ê go diziyê dike, kuştinê dike û helak dike. Ew reqem yek iblîs e. A di diyan jî derew. Derewê ku di hundirê te de çêdibin. Çawa yanî? Yanî wexta ku şek li ba te heye. Wexta ku şek, şek çêdibe. Helbet şek di gelek di gelek caran de şek gelekî baş e. Gelekî baş e şek. Di car yanî di di cîna de. Lê wexta ku timîn şek heye, timîn şek heye. Di tiştên ê wilo berçav de. Di tiştên ê ku xuyan e, zelal in. Hîn şeka min hebe di wir de, di wir de ev dihêle ku gelek tişta ji te didizî. Ew yek a didiyan jî guneh e. Kîja guneh? Guneha ku wilo bi nermi derbasî dilê te dibe, kesek pê nahese. Tu bi xwe pê nahese. Te rê dayê de te qapî jê re vekir an jî ciyekî wilo vala hebû te jê re te wilo vala hiştibû an ciyek vekirî te dilê xwe de hiştibû qapiyekî biçûk te vekirî hiştibû û di wir re derbas bû. Wek kê? Em kê karin bikin mîsal ku em vê nuqta hanê fêm bikin? Yehowa Îsxaryotî yek ji şagirtên Îsa Mesîh e. Berî ku bibe şagirtê Mesîh, hezkirina wî ji paran re hebû. Dema ku bû şagirtê Xudan Îsa Mesîh, bû emînê wê sendûqê. Sendûqa ya ku pere tê de. Û ji ber ku wî rê da hezkirina para di dilê wî de roj bi roj mezin bibe. Yanî wek ew kesê hanê ê ku gunehek di dilê wî de hebû dilorand, veşart. Geş dikir, roj bi roj geş dikir, mezin dikir. Heya ku giya wê nuqta hanê, giya wê rojê ku çû kir dilê xwe de ku herê Mesîh bi sizî vî bifiroşê. Wî bide dest neyaran û çû cem serekê kahînan ku ev pê zanim tu li Mesîh digerî, tu digerê ku tu li fersendekê digerî, tu Mesîh tê de bigirî. Ma gelo ew Ew ketebê Ferîsî qey nikarîbû Mesîh bigirin? Belê dikarîbûn, lê tenê dixwestin Mesîh li cihekî bigirin ku ne li ber çavê mirovan bê. Çima? Ji ber ku mirov gelek hebûn baweriya xwe wî anîbûn. Heger li ber çavê mirovan wî bigirin, yê mirov li wara bin. Ji ber vêya digeriyan wî li cihekî bigirin, cihekî ku kes tê tune be. Berî ku derkevin, Wî baxçeyê hanê û li wê derê Mesîh tê de li wê bikê, ciyê ku tê de hatin wî girtin. Yehowaza zanî ku yê herin wê derê. Ji ber vêya Yehowaza çû cem serekê kahînan ku ev pê zanin ku li Mesîh digerê tu wî bigirê di ciyekî de ne li ber çavê mirova bê. Ez karim wî bidim dest. Tê çi bidê min? Ew li pera digerê. Got ez ê sizî wî bidim. Got temam min qebûl kir. Bide min ez ê mamosteyê xwe, Xwedayê xwe. Xilaskarê xwe ez ê bidime dest te. Ji bo çi? Ji bo sizî. Ji bo çend quruş pere. Û Xwedayê xwe, mamosteyê xwe, xilaskarê xwe firot. Ji bo kê? Ji bo peran. Lê ge em pê bifikirin, em wilo kûr pê bifikirin. Gelo yê heweza mamosteyê xwe da dest, mamosteyê xwe firot lê ew î jiyana xwe firot. Ew î jiyana xwe firot, xilasiya xwe firot, rizgariya xwe firot. Yehowa zaf jiyana xwe ji dest xwe xist, winda kir. Mesîh dibêje, Ma feyda wî mirovî çi ye, ew mirovê ku xwe winda bike û jiyanê tevî bi dest xwe bike? Ma Yehowa zaf sizî bi dest xwe kirin, lê jiyana xwe winda kir. Feyda wî çi bû? Ew perê hanî jî neketin birîka wî de. Bûn qelenê erda a ku pê hat kirî û tirba wî tê de çêbû. Ev ew kesê hanê ê ku wê wî dizê wî dizê hanê ê di dilê xwe de dilorînê, roj bi roj dihilînê, dihilê ku rê di diyê de ew guneh a ku wilo bi nermi derbasî dilê wî nabû û dil di dilê xwe de hişt. Dernexist. Neda ber çavê Xwedan. Ji Xweda nexwest ku ya Xwedan ez di vir de zeîf im, alîkariya min bike, min ji vê zeîfbûnê xelas bike. A din jî. Tesîratê dinyayê. Tesîratê dinyayê ji aliyê tirsê de, ji aliyê ku tu xwe bi kesekî re berhev dikî, ev ê hanê şehadî wî ji yê min pirtir in, ev ê hanê karê wî ji yê min baştir e, ev ê hanê perê wî ji yê min pirtir in, ev ê hanê ji min dirêjtir e, ev ê hanê kincî wî ji yê min. Ev tiştê hanê wexta ku tu xwe û kesekî tu berhevî, tu dê berhev. Ev tiştê hanê diziya jiyana te dikin, diziya aştiya te dikin. Tengasiyên dinyayê ew jî diziya gelek tiştan ji te dikin. Teşwîşa sosyal medya gelekî diziyê ji te dike. Wexta ku tu telefonê bi dest xwe digirê an jî tu li ber laptopê dirûnê an jî tu li ber televîzyonê rûdinê çiqas saet ji heyata te ji emrê te tê dizîn li ber wê şaşa heke a biçûk heke a mezin. Çiqas saet. Em karin bi saeta mumkin em karin şev tevî li ber wê şaşa biçûk derbas bikin. Lê dema ku em tên dêrê saet û ribik ji civînê derbas bê em li saetê derin. Ya avê kengî xelas bike. Gotina Xwedê ya. Bawer bike heyata te gelekî hêja ye ku tu bi saetan li ber gotina Xwedê derbas bikî. Zarokê te hêja ne ku tu gotina Xwedê ji bo wan bibîsî. Emrê te gelekî hêja ye ku tu ji bo emrê xwe, tu emrê xwe bi xweşî derbas bikî. Hêja ye ku tu bi saeta li ber gotina Xwedê rûnî. Heger di têrê de, heger di xwendinê de hêja ye. Vê firsetê ji destê xwe winda neke. Rojên yê bên, ew rojê hanê mirov çiqas bêjin xweska, ew gotina xweska an jî bi tirkî dibêjin keşka, efrînî jî dibêjin keşka, ew gotina hanê tu carî malê ava nake. Fersendeke di nav destê te de ji xwe re bistîne. Tu wê fersendê bidize. Nehêle ku ku tesîratê dinyayê diziya te bikin lê tu wa saetê hanê ji xwe re bidize. Bihêle ku heyata te di nav gîniya we geş bibe. Gerek em fêm bikin yê diz ne her tim zelal tê ber çavê me, ne her tim em dikarin wî bi çava bibînin. Yê diz pir caran bi dizîka tê, pir caran di pişt perdê de ye, pir caran veşartî tê ba me. Bi rengê tiştan, bi navê tişt nedin tê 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 tevê ji heyata me de. Pir caran jê bi navê kar, bi navê mesûliyeta te ye, tu bav î, xwişkê te hene, gerek tu ji bo wan bişuxilî, tu tu rojê bi ji destpêka sibê heyanî dawiya şevê tu bimînî ji bo zarokê xwe bişuxilî. Lê bala xwe bidî de ma tu bi hewceyî wan saetên zêde yî? Bawer bike heger tu ne bi hewceyî wan saetê zêde yî guneh e tu wan saetê zêde dişuxilî. Gerek e tu zanîbî yê diz bi gelek navan tê dikevê heyata te de. Li vê derê tu dikarê tu bibînê yê diz çi dikê û tu bibînê Mesîh hat ji bo çi dikê. Yê diz hat ji te bistînê. Mesîh hat da ku bidê te. Mesîh hat da ku bidê, dibêje da ku jiyan li ba we hebe. Da ku jiyan li ba we hebe. Yanî Mesîh nehat ku tenê te ji mirinê xelas bike. Mesîh hat da ku jiyaneke bi mane, bi wate bidê te. Heyatek li ba te hebe ku mana wê heye, ku tesîra wê heye. Hat ku heyatek ruhî li ba te hebe. Çawa yanî heyatek ruhî? Yanî aştî navbera te û Xwedê de hebe. Yanî hezkirina Xwedê di dilê te hebe. Yanî rihê Xwedan Îsa Mesîh di dilê te de hebe. Hat ku wê heyatê bide te. Hat ku heyatekê bide te, heyateke berfireh, heyateke ku maneke wê yê gelekî hêja hebe. Hat ku wê heyatê bide te. Ne tenê heyateke rotînî, her roj wek hev, wek hev, wek hev. Hat da ku heyatekê bide te ku tije ye ji dilovaniya Xwedê ye. Û dibêje da ku jiyaneke berfireh ji bo wan hebe. Gotina berfireh, ev gotina hanê ge em vegerin li zimanê yê eslî yê ku peymana nû pê hat nivîsandin yanî yê yonanî, gotina jiyana berfireh ji me re dide xuyakirin jiyana a ku di ser ve diçe. Jiyana berfireh, jiyana dewlemend, jiyana a ku aqilê te pê nefikiriye. Ew jiyana a ku Mesîh dixwaze ku bidê te. Ew jiyana hanê a ku ne tenê te tu xweş bimînî, yanî tu bimînî jiyaneke ku tenê tu maye dikarê nefesê bidî û bistînî. Xweda nehat ku tenê vê jiyanê bidê te. Tu tenê dikarê nefesê bidî û bistînî. Lê belê hat jiyaneke ku fireh, jiyaneke dewlemend, jiyaneke pîroz. Wek çi? Jiyana a ku nimeta Xwedê tê de ye. Jiyana a ku diyariya Rihê Pîroz, mewahib, tê de hene. Jiyana a ku tu dikarî bi navgîniya vê heyata xwe, vî emrê xwe tu xidmeta Xudan Îsa Mesîh bikî. Jiyana a ku berê Rihê Pîroz yê ku di dilê te de ye, berê Rihê Pîroz tu di heyata xwe de dibînî. Jiyaneke ku hêza Rihê Pîroz alîkariya te dike ku tu Di di ser tengasiyan re bê. Tu wan tengasiya têkê bi lingê xwe de û bi navgêriya wan tu bilind bibê. Jiyaneke ku nayê pîvan. Bi çiqas tu dikarî ji zehmetiyan xelas bibî. Lê belê Xwedan bi hêza xwe, bi qudreta xwe ê ku dikarî te ji wan tengasiya derxînê, te bibê firehiya jiyanê. Te bibê firehiya jiyanê serkeftî, ne bindest, ne şikestî, ne bi êşek. Lê belê te bibê firehiya jiyanê û çiqas ew heyata te kevin te êşandibê, te birîn kiribê, yê ew birîn mumkin e bimînin. Bîranînê wa yê bimînin lê te naêşênin. Tu pê naêşê dema tu pê difikirê. Heya, ji bîra te naçê, ji aqilê te dernakevin. Lê dema ku tu tênê bîra xwe, dema ku tên ber çavê te, te nema te dêşînin. Tesîra wa li ser te nemaye. Xweda naxwazê ku tu wexta ku tu li hember tengasiyên dinyayê bisekinî, Xweda naxwazê ku tu derfeta te tune bî ku tu ji wan tengasiyê derkevî. Lê belê Xwedan dixwaze ku tu jiyaneke her tim nû dibî. Jiyaneke nû dibî roj bi roj. Xwedan dixwaze wê jiyanê bidê te. Jiyaneke serkeftî. Jiyaneke ku tije ye ji hebûna Xwedê, ji rêberiya Xwedan Îsa Mesîh. Xweda dixwaze vê jiyanê bidê te. Ji ber vê ya dibêje lê ez hatim da ku jiyan ji bo we hebe û jiyaneke berfireh. Heya vê derê îro em ê bisekinin xwişk û birayê min heftiya tê îna tê em ê temam bikin em ê bibînin çawa em karin li hember vê dizek bisekinin û çawa jî em dikarin vê jiyana berfireh em bijîn Keyfe nehya hadihi lheyat elwafîra Heftiya tê em ê bi hev re vana bibînin em ê çawa karîbin bi dest xwe xînin. Em ê pê bisekinin û dua bikin civîna xwe biqedînin.